گوندê Barûzê gundekî Kurdî parêzgeha Helebeyê devera Ezazê ji êlên wê dîdan û dena û bêşaltîne. Malbatê Ereb jî tê de hene hatine di dema projeya Zinara Erebî yan el-Huzam el-Arabî ew bi xwe neê xelkê gundin yan mustewtinin. Neşteciyê wê nêzî 2500 kesîn û panava gund 1405 hektar e. Dûrî Helebê ji hêla Bakur 31 kilometr û dûrî Ezazê jî ji hêla Rojhilat 28 kilometr û dûrî Fafînê ji hêla Başûr 3 kilometr. Xwe gundek kevne lê Rojavayê gund deverek entîke heye ve dikare dema xoriya wek tê gotin. Ev devera entîke wek şkeftan e û kortalî dibin erdê de bi xwe hevdû girê dayîne û digihînin gundî din jî carna qafiknî derdikevin û pûlik derdikevin, pûliknî kevin derdikevin gava baran wan tê ew bi xwe wek goran e, gor tirb bi rengê odan e dibin erdê de 4 mitrya de. Ev gorana yan ev odana ji bo gora çêbûne têra neh gora dikin. Şçe çêbûn şkevir çêbûn. Neştecî çandiniya genmê bejî û avî dikin û ceh û nîsk û baqil û hemû keskayên havînî û kartol û pîvas. Darê zeytûna fistaqî Helebî jî lê hene û tirî û hejîr. Meştel jî hene tê de û alavên çandiniyê jî pir lê gund hene mîna deresa. Dikanî jê hene ê firotna alif û liban û smadê ji ber ku gund li ser riya serekeyê di navbera Heleb û Exterînê de û di navbera Exterîn û Babê de ye. Bi xwe piraniya neşteciyê gund karê çandiniyê dikin û xwedîkirina pez dikin û bazirganiya kayê dikin û liban mîna nîsk û ceh. Di gund bi xwe fîrmê pêlava hene çêkirina pêlava hene berê werşebûn li Helebê berî vê krîza Sûrî. Ew jî bi xwe gelek işkence ev gund dît li ser destê ev çeteyan û li ser destê Daişê jî bi xwe dibin dagîrkirina tirka de ana û çeteyên wê ana işkence tê gihandin ji gundiya re bo dev ji gundê xwe berdin û dibistan jî çêbûne zimanê Tirkî didin neşteciyê gund û danûstendin jî bi perê Tirkî re ne û malbatnî biyan tînin wan li gund bi cî dikin. Ev agahî gihiştin min ji hêla kesekî ji deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Alî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.